Şoreşa Rojava ya ku weke şoreşa jinê tê pênasekirin jî li ser şopa ev jinên leheng Leyla, Mizgîn û Şîrîn Elemhulî giha roja îro. Jinên Rojavayî mîrateya van jinên leheng ji xwe re kirin bingehê têkoşîn û azadiyê. Bi vî rengî bi navê YPJ'ê yekîneyên xwe yên parastinê ava kirin. YPJ li dijî hêzên çete berxwedaneke bêhempa raber dike. Yekem şehîdên YPJ'ê jî di meha Gulanê de bûn şopdarên Leyla, Mizgîn û Şîrîn. Silava û Bêrîvan her du jî ji çiyayên Kurmênj bûn û di çiyayê welatê xwe de destanên lehengiyê nivîsandin. Dema ku dibihîstin li welatê wan êrîş û dagirkerî dest pê kiriye, berê xwe didin nava refên YPJ'ê. Silava beşdarî yekemîn konferansa YPJ'ê jî dibe û di konferansê de biryardariya xwe ya têkoşîn û xebatê raber dike. Bêrîvan jî bi ruxmê ku dayikeke û zarokek wê heye lê dagirkeriya li ser welatê xwe qebûl nake û beşdarî nava refên YPJ'ê dibe. Her du jî di dîroka 27, 28 û 29 ê Gulana sala 2013 de li dijî hêzên çete qehremaniyeke bêeman raber dikin. Rêheval Bêrîvan di 28 ê Gulanê de, Rêheval Silava jî di 29 ê Gulanê de tevlî nava refên karwanên nemiran dibin. Ev jinên leheng yên ku di her çar parçeyên Kurdistanê de bi heman ruhî kar û xebatê dimeşînin, dibin nîşaneya rasteqîn ya yekparebûna Kurdistanê. Ji bo azadiya Kurdistana xwe, ji bo azadiya gelê xwe di her qadê de xebat dimeşînin. Li dijî hêzên dagirker berxwedaneke bê hempa raber dikin. Vaye îro bi sedan, bi hezaran Leyla, Mizgîn, Şîrîn, Silava û Bêrîvanên Kurdistanî hene. Îro têkoşîna wan li her derê bûye efsane û deng vedaye û bi ruxmê êrîşên giran îro li her çar parçeyên Kurdistanê têkoşîna azadiyê bê rawestîn tê meşandin. Serneştim andı kalım. Serneştim andı kalım.